Sibav xêr be, roj baş guhdarên me, şopînerên me, temaşevanên rûpela me Bûyer Erebî. Xeleka xwe ya gulava sibehê bore berdewam dikin. Ji xwe wekî me da diyarkirin destpêka programê mêvanê me diriya xeta telefonê re Ebdulbasit Kotê Rêveberiya Giştî ya Temwînê li Herêma Cizîrê niha li gel min e. Roj baş. Roj baş, roj baş. Spas ku te dema xwe jî ji bo me terxan kir. Birêz Ebdulbasit dixwazim destpêkê vê bipirsim. Dawîtirîn biryarên we derbarê rewşa nirxan di rewşa qedexeya hatûçûnê de ku ta şeşê ta şeşê mehê ev biryar hat dirêjkirin. Rastî jî mamoste dawîtirîn dawîtirîn wekî biryar yanî eynî biryar tên derxistin meselên nirxan û wekî dî yanî yanî eynî ew ew sîstem em didin meşandin yanî sera nirxan tê derxistin sûd tê debitkirin li ser vî esasî yanî mesele ne ne ev mesele ne girêdayî bi hezarê ve mesele ne yanî wê her berdewam ke mamoste. Ti biryarên nû we bêjin derxistine we bi cih anîn yan na? Na mamoste biryarên wilo nû tune ne ema berî çend du rojan wilo sê rojan me ji temwînê re got yanî ev xwediyê ev dikanê ê dodirma ev dûzan didin firoştandin. Ji wan re bêje bêje ne yanî ne baş e ji bo tenduristiya meselen însanan hele hele di vê fetrê de yanî yanî mesele Birêz Abdulbasit deng tê birîn. Belê. Rastî deng ne zelal e. Em dibihîzin em ê dubare têkiliyê bi te re girê bidin Birêz Abdulbasit. Navberekê û em ê dubare têkiliyê bi te re bikin. Coronavirus, Çawa belav dibe û em çawa xwe jê biparêzin? Covid 19, Mirov cara yekem pê dihisin. Dema mirovên bi vayros ketî diaxivin, dikuxin, dipişkin, dilop ji devê wan dertê. Bi wî awayî jî derbasî mirovên din dibe. Ev dilop nêzî mitroyekê diçin û bi ser tiştan xwe bi cih dikin. Heta kengî ev vayros dijî nayê zanîn. Divê mirov derdora xwe bi rêk û pêk paqij bike. Em destên xwe didin gelek tiştan. Dibe ku vayros li ser wan hebe. Lewma divê mirov destên xwe nede çav, bêvil an jî devê xwe. Destên qirêj dikarin vayrosê derbasî laşê me bike. Dema em bipişkin an bikuxin, divê enîşka xwe an jî destmalekê mirov bide ber dev û bêvla xwe û divê ew destmal were avêtin ji çopeke devgirtî re. Ji bo parastina xwe ji vê vayrosê, destên xwe bi av û sabûn û madeyên paqijiyê teqîmê gelek caran bişon. Li xwe miqate bin û pêşî li belava vê vayrosa metirsîdar bigirin. We re dibêjin silav bo we guhdarên me. Silav bona Mamosta Ebdulbasit ku tê Rêveberiya Giştî ya Temwînê biborînin ji ber car caran rewşên têkilî taybet jî diriya mobayl ji ber tevlî me dibe şebeke hat birîn. Dubare dibêjim silav bona te birêz Ebdulbasit. Silav mamoste biborîne. Niha ji xwe te behsa bûzat kirin bawer im we biryar di derbarê wê de stendî lê bi rengekî fermî bawer im nehatî ragihandin sedem çi ye em bibêjin qedexeya anîna bûzan. Rastî jî mamoste me yanî wilo bi rengekî resmî fermî wek temîm me pê daxistibe tune ye. Yanî ew bi xwe ew bi xwe gi temîm pê dakeve yanî ew desteya me ya tenduristiyê gerek pê rabe. Lê me wekî şiyariyekê ji xwediyê dikana re yanî wekî temwîn wekî şiyariyekê me da xwediyê dikana. Yanî bi rastî jî heraret niha heraret di vê fetrê de bi xwe kêm î yanî yanî di dereca sermayê bêtir e û hûn dizanin jî baran e. Me ji endama re got me got bi nava xwediyê dikana kevin bi nava ev memelê bûza kevin ji wan re bêjin bêjin vê fetrê heya ev ev hezer wan here heya em binerin bê rewşa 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 heyî wê kur derkeve. Lê rastî jî mamoste nizanim wilo bû li hev geriya û gelkî wilo bû temîm û derket jî ema em me xwe temîmek resmî pê dernexist. Belê. Em bên ser babetek din. Birêz Abdulbas tu hûn ser çi bingehan bêjin çi pîvanan meayîran nirxê kel û pelan yên rojane didin diyarkirin? He mamoste niha ji xwe yanî madê me madê me wetenî hema hema tarifê ji tirkê min yanî yanî heta li ser asta perûja û hêka û tiştê nûlo jî ji derve tên yanî ev bi rastî ji xwe wextê wextê nirxa nirxa madê li ji dervey Rojavayê Kurdistanê bi bi suerayê hebe tenê li te ew teklifbarê û feyda tacirê gotîne tu lê zêde bike. Di vir de tacirê hestînê bifiroşe, bifiroşe di bin xwe re ew jî feyda wî te hesab dike û feyda dikana a biçûk jî hesab dike li gorî wê tu vî hesabî dikî. Mamoste ne ne mada xwestinî gitwa wilo xweşikayî sara wê dax ya tu pê tehekûmiyê pê bike. Çi made be gij derve bê tu tehekûmiyê xweşik pê bike wê madeyê ser te qut bikin. Me behsa babeta bingem bêjin bingehên kirîna kel û pelan yên rojane. Me pirsîbû ji xwe ku dergeh vekirîne, me'ber vekirîne li pêşiya îstîrad û tesdîrê em bêjin. Di encamê de çima em bêjin nirx hetanî niha bilind in, çima ne kêm in? Belê mamoste, ji xwe bi rastî ji wê çax jî me anî ser ziman û niha jî ez dîsa bînim ser ziman. Niha meselen ev madeyên me yanî piranî ji hûn Yanî min filan mamoste ji derve tên. Yanî heger meselê xudra û fînkî û zebze evana ji hundirê Sûrî tên. Meselê istehlakî wekî dî dîsa ji derve ji Kurdistanê tên ji dîsa ji hundirê Sûrî tên hinek madde. Ev li ciyê mesder buhayî mamoste. Yanî zêdeyî wê tir jî em bêjin yanî ji mesder ev aliya tîne vir û feyda wî tacirê gotîne vir ev jî wek pere lê zêde dibe. Ji ber vê yanî hema hema dervê ji madê me piranî di buhayêr derbas dibe. Yanî ji bi hemî reng yanî yê istihlakî jî yê xudra û hêkî jî royî mamoste yanî ji mesder bi xwe buhayî. Belê. Ti biryarên we hene birêz Abdulbasit ji bo kirîna an biborîn ji bo vekirina sûkên taybet bi madeyên xwarinê û sebzeyan di rojan di heftiyê de tiştekî wisa di rojava we de heye ger hebe jî we çi biryar stendine û çima? Yanî bi rastî jî mamoste yanî gelek bi rastî gelek proje di nîqaşê de ne. Wilo ez tam ji te re bibêjim çi proje di demê ev dema pêşiya me de wilo bi taybet heye ez yanî belkî ez ê nikaribim vê bersivê bidim lê çi bê xwestin ji bo vê rewşê wekî biryar wekî tiştên tenduristî em zanibin pê zerer negên hemwelatiyên me ya de meselen hinek hindek tişt hene li pêşiya wan em vekin em ê em ê em ê ekî wilo bikin. Ez dixwazim vê jî pirsim, sedema cudahiya nirxan ya her bajar ser bajarekî din, ev sedema wê çi ye? Bêjin bajarê Qamişlo ne wekî Amûdê ye. Yanî çima ev tişt heye em bêjin? Erê mamoste. Mamoste dizane meselen çawa yê em bêjin ferq di orta bajara çi kîjan alî de heye. Niha em bêjin di aliyê qudra wan de ji xwe di binê lîstê de her binê lîstê heger bala we kişandibe em dibêjin heger mesafet bi ser 20 25 kîlometr ket deh wereqê zêde tê ser kîliyê. Çima mamoste ev aliyatê neqil yanî neql û muwaselat ê van madara dihêje li bin dîn da tînin wir ew dibû wek pere û li ser madê zêde dibe. Yanî bi piranî mesela em bêjin niha her derê bi Hesekê re biqarnîn Heseke ji her derê erzantir e. Çima mamoste bi îtîbar cihê ewil ê bidaetê digihêjê û ticarên en mezin di wir de ne yanî ji ber vê meselen timî Hesekê ji aliyê es'ara de dibin her kesî re yê. Lê meselen cihat û ji wir derket niha ser em bêjin Dêrikê, Tilkoçer, Dirbêsiyê diçe ev deverê dûrî Qamişlo Hesekê evana cûre neqil lê zêde dibin yanî dûrbûna rê lê zêde dibin. Niha birêz Ebdulbasit yanî çavkaniya wê em bêjin xwecihî ye yanî mehellî ye em bêjin. Çima nirx bilind in çima wê bi ev ferq hebe yanî? Bibûrîn mamoste kare bi dubare bike baş dibe. Belê. Ez dubare dibêjim niha te anî ser ziman ji bona kirîn û firotinê û stîrad û tesdîrê te te anî ser ziman ku hûn ji bajarên Sûrî jî stîrad û tesdîrê dikin. Yanî bêjin em mesder xwecihî yanî çavkaniya we xwecihî ye. Çima û ev tişt heyî bilindbûn di nirxê es'aran de û ferq jî û cudahî di navbera wa de. Belê mamoste niha ev ev çiqa yanî wek mesela dibêje ev qudre bi fêkî bin me got jî me got ji hundirê Sûrî tên. Mamoste di wir bi xwe de mesela wek wek temwîn mifeal berê yanî wekî temwîn tune yê. Yanî heger hebe jî bi rengekî gil sist e. Yanî wilo me wilo piştî teqîb dikir rewşa rewşa meselen rewşa es'arên xudra û fêkî li muhafezatê Sûrî. Meselen ez dixwazim vir di balê bikişînim yanî bajarekî wek Şamê ki dibi paytexta paytexta Sûriyê Bacan li vir li cem me me 550 wereqî se'erandibûn li wir bi 700 wereqî dihat firotin mamoste. Yanî mesele Tiştikê ticarayî. Ema ême bêtir di vir de bêtir têkiliyên me bi ticarên Tartus re heye. Yanî em dizanin bê madde ji wir îroj bi çi xweşî derket. Her wiha mesela li ser wê jî ev riya a gitê re derbas bi çi xweşî tê ser her serê kîliyê. Yanî ez bêjim meselen di serê kîliyê de ji bo ev gumrika dewletê heye û rê û yedil amîlê bar dikin dadixin yanî bi serê kîliyê en kêm 70 80 wereqe tê ser yanî veya bê nîqaş e. Ê hat vir jî mamoste nisbak ji wan dara pêk telef dibî yanî rê û dûrbûn e. Dûr jî di meselen em 20 wereqa em bêjin ew jî ji bo hesabê telef me re dike. Jê wêtir 5 wereqa ji bo vî tacirê êk anî yanî zêde 5 wereqa jî em nadênê bi rastî. Yanî heqê wî ye em heqê wî didênê. Yanî niha dîsa jî gazin hene birêz Ebdulbasit. Tevlî ku yanî rojane jî hûn lîsteyê derdixînin yanî doh ez mînak bibêjim kîloya balîcanan an bacanên sor em bibêjin gihabû 800 wereqeyê sûrî. Sedema vê yekê çi ye em nas bikin? Mamoste sedema wê ez te bêjim sedema wê ji me dikanê me yê miferrit in ê hara ê di nava hara de. Ji xwe ez bêjim yanî temwîn çi xweşî hijmarê pir bi. Çi xweşî pir bijî di ber nake yanî dikan bi dikan rojane li ber ya jî li ber bisekine. Me di vê derbarê de meselen niha em bêjin heger ji bo sûqa halî mezin bi an xudra ji derve tê û li vir tê weziandin mamoste deriyê wê deriyê wê esasî temwîn li ber disekine ji saet di sê şevê de yekê şevê de lê disekine heta nehê sibeha mamoste. Yanî gerê we di nava em bêjin di kolana de ana komîteyên wê şopandinê tenê dibêjin di nava sûkê de digerin lê di nava kolanan de em bêjin. Erê mamoste digerin. Ez dibêjim madde wextêk derdikevî sûqilhal ji vir temwînê fatorê teqîb dike ka bi suera a me hedidandî me tehdîd kirî derdikeve yan buhatir e. Yanî ji xwe fatora a ki buhatir be ceza dibe, ceza dibe ev ê xwediyê dikana got ceza dibe û xudre lê vedigere ji bo fatora xwe dîsa bizebitîne û derxe. Bes mesele di vir de çi mamoste ev dikanê muferret bi rastî jî milet bi xwe gerek me re alîkar be. Yanî mamoste wek te niha te got. Ez bawerim numara te wî cem te hebû vay filan filan derê stara bahcana wilo datîne bi rastî jî meselen ez li gorî lîsta temwînê dinerim 300 wereqe 200 wereqe meselen ferq e. Belê. Erê yanî ev bêtir milet gerek alîkar be ji bo taxa û ji xwe gera temwînê mamoste heyî niha temwîn li hinek deveran jî Diçin dikana mamoste, sera wan nîzamî eliqandî, em bêjin zeyt, şekir, wekî din. Ema piştî derdikevin hinek hene bi rastî jî teqeyîdê bi wê serê nakin. Yanî wê milet wextê tê cem wî bi wê serê bi xwe nafiroşin. Ev bi xwe milet gerek alîkar be. Belê. Bêm ser babetek din kirîna goşt em bibêjin. Hûn firotina goşt şopînin her wiha hûn dikarin ser tedbîrên xwe di vê çarçoveyê de ji me re biaxivin. Rastî jî mamoste niha ji bo derbarê goştê sor de yanî ev bi xwe wekî îdara zatî derxistina pez ev heyî fetrak baş yesax kiriye, qedexe kiriye yanî na nab derkeve ji derve. Heywanên me de hundir dimanin yanî ji xwe wextê gi riya tîcaretê li pêşiya heywanan tê girtin sûkayê bi xwe dadikeve. Yanî ez bêjim me du tesîre ji goşt li dar xistin. Cara ewilî şeş bû em bêjin 6 û wereqe û cara di deh û du wereqeyî mîsal mînak yanî. Ev wextêk me û hezar wereqe lê zêde kir mamoste ne ku em bi lîsta xwe ya ewilî şaş bûn na. Ev me temaşiyen me'l weda hezar wereqe da qesas. Bes ew bi xwe dibîn ser rastiyê û teklîfa esasî Sera me yî ewilî a herî rast bû lê kesî teqeyîd pê nekir û tecawub me tune bû. Ji ber vê me niha kirî 7200 mesela. Ev heft û ev 7200 heta mehsûb li ser wî yanî mamoste ew pez ji xwe wextê ke em pîrasa goşt çê dikin pez tê wezinandin serî diri, hûr dirin mesela nik dirin, hirî dirin em bêjin her çi tê tê rahiştina wana dirin. Goştê esasî tev hestîya dimîne. Tu wî goştî jî digiroş ser dimîne hestî val hal diwezîn val hal diwezîn ser sihr xweşik derdikeve. Belê. Gelo hûn ji wan re goşt peyda dikin yan diriya em bêjin diriya gerînendaya temwînê ve goştê peyda kirin yan dikandar bi xwe xwediyên wan dikanan ew goşt bi xwe peyda dikin? Ha, yanî bi rastî jî mamoste ema wek wek goşt peydekirin na. Niha em bêjin meslex hene, meslexê meslexê şaredariyê hene. Ev meslexê şaredariyê çawa ye yanî pez wextê dema tê şerjêkirin di meslexa a şaredariyê li wê der mohr dikin mamoste yanî lê dinerin ka ev ev goşt salih ji istihlakê riyana Meselen di ew wextê me tesîre jî daxistibû, du mohr me daxistibû mamoste. Dizî me yek sor daxistibû yek şîn. Meselen a sor maniya xwe goştê nû yê û ne bê nexweşî yê û teze yî. Ew meselen goştê dî meselen em bêjin ev miyên bi emr in yan jî meselen ev ê ê ê li ser kêrê ne tişkî wilo yanî ez dikarim vê wilo şîrove bikim. Ev meselen du tesîre jêr hebûn ema wek peydekirina goşt bi xwe na. Yanî sûka pez heyî pez tê firotin ê qesab diçe dikire ji xwe re dibe meslexê şerjê. Yanî dikandar bi xwe goştê xwe tîne. Ev nabe metirsiyek di vê rewşa ku em tê re derbas dibin û belavbûna veyrûsekê, rûbirûbûna veyrûsekê niha li herêma me. Ev nabe metirsiyek birêz Ebdulbasit? Bi rastî jî mamoste dizane ji xwe her tedbîrê xwe wa wilo resmî bigire tedbîrên xwe û dibêj wela ji bo nexweşiyê rastî jî Zanê mamoste gerek gerekî tu jiyanê bidî sekinandin. Ema mesela hinek tişt hene tu mecbûr î mamoste niha wek ev xudre û fêkî me ji derve tên. Ev jî meselen ma ev mewadê ji me ji derveyî vê der tên. Ema tu mecbûr î mamoste yanî tu nikarî jiyanê jî bidî sekinandin. Belê. Di dema ku em ji xwe pirsan jî dikin guhdarek li ser weşana me ya zindî vê yekê gazinek ez bawerim ew jî dibêje nirxê ferûcan roja pêncşemê bi 1100 bû roja sebtê xwe yê dîsan ferûc kiriye dibêje bûbû 1550. Sedema vê cudahiyê çi ye roj bi roj ku nirx tên guhertin birêz Ebdulbasit? Mamoste dizane ev ji xwe elef elefê ê ê ê çêçika gelkî buha ye di vê fetrê xwe de yanî û qut. Niha elef xwe qut bûye. Elef jî qut bûye, çîfçîk jî qut bûne û wekî din ê yanî pir made pê re meselen nema tê peydekirin. Ev bi xwe tesîrê ser sara ferûca dike. Ema ev ji bo yanî guhdarên me bizanibin ev tesîra ferûca a ku em datînin em ser esasê tîcareta ji derve datînin a Minbic. Mesela Minbic berî du roja, berî sê roja te got jî 1150 bûne em bêjin. Ew mamoste ji wir îja ji wir bi xwe buha bû. Wekî wek salpa xudra û madê din. Yanî ji wir bi xwe buha dibe. Belê. Ha em bixwazin em bixwazin bêtir întaca xwe wetenî teşcî bikin yanî medajinê xwe vir em ê xutak dî jê bînin. Yanî ev jî di demê pir nêz de ye ji bo temîna elef pêçik û her wiha made. Ji bo em qudreta întaca wetenî li cem xwe bêtir xurt bikin. Belê. Hûn her wiha ji me re Birêz Abdulbasit behsa biryarên cezayê bikin yên muxalefatan bêjin. Yên ku li gorî wê lîsteya rojane tev negere bêjin çi tedbîr û cezayan derheqê wî kesî de hûn distînin? Yanî bi rastî jî mamoste niha her her sûcek li gorî wê cezayek heye. Yanî em bêjin madê madê min hîn selahiyê hene, madê talib hene, yek jê meselen te buhabûna nirxê madan heye, îhtîkar heye. Gelek ew ew beşê beşê temûnê mamoste hinkî wa fireyî yanî beşên wê ew in. Îja li her gorî tiştekî bi xwe cezayekî wê heye. Bes bi giştî jî dikare bêje cezaya yekemîn wê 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 pere be û piştî sistayî be. Lê cezaya duyemîn mamoste em hemen dikanê digirin yanî heta fetrekê muxalefa wî cezaya wî girantir dibe û ji xwe çi îcraatê sarim hebin em distînin. Ema ji bo cara siya mamoste mesela teşmîa dikanê di sala. Belê. Ez di dawiyê de spas bona tevlêbûna te Birêz Abdulbasit Rêveberiya Giştî ya Temwînê. Ger gotinek dawî li cem te be em guhdar bin. Yanî gotinên me yî dawî mamoste bi rastî jî bangawaziya me ji hemî miletê me re. Bi rastî jî ez vê vekirî dibêjim. Yanî heger wek temwîn dixwazin karekî serkeftî û pîroz bikin û parast yanî temwîn baş parastina hemwelatiyên me bike di milê aborî de bi me re alîkar bin mamoste ez vê dibêjim. Yanî her kes gerek bibe temwîn. Belê. Yanî heger mînak endamê qantono yê temwînê 30 bin gerek bibe 30,000. Belê. Spas ku tu tevlî me bû Birêz Abdulbasit Rêveberiya Giştî ya Temwînê li Herêma Cezîrê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.